لباجارê Hesekê Rojavayê Kurdistanê şer û pevçûn di navbera hêzên rejîma Esed û rêxistina Daişê her wiha di navbera hêzên YPG'yê li ser Partiya PYD û rêxistina navborî de berdewam in. Hat ragihandin got îro danê sibehê şer û pevçûnên giran di navbera hêzên rejîmê û milîşiyatên bi ser ve û çekdarên rêxistina Daişê li derdora mizgefta Şî'a ya li taxa Lêliyê her wiha li taxa Şerî'a li başûrê Bajêr û taxa Vîlayetül Humr rûdan. Her wiha balafirên rejîma Esed serê sibaha îro komgehên rêxistina Daişê li taxên Neşwaya Rojava û Kolêja Wîjeyî û navçeya Werzişê bombebaran kirin û di encam de sê otomobîlên leşkeriyên Daişê hatin têkbirin. Ji aliyekî din ve jî hawoneke li kolana Tehrîr nêzîkî xwaringeha Lazort kert û di encam de sê welatî birîndar bûn û bo nexweşxaneyê hatin veguhestin. Hin malperên nêzîkî rejîmê ragihandin got şeva bûrî hêzên rejîmê taxa Resafê her wiha diwara Panorama ji destê çekdarên rêxistina Daişê derxistine. Li aliyekî din li taxên Kurdan di van her du rojên bûrî de şer û pevçûn kêm bûne û ew tax aramtir in û dibin destê hêzên YPG'yê ser Partiya PYD ve ne. Hojmarek welatiyên derbeder bûbûn vedigerin ser mal û mulkên xwe û bazar li wan taxên Kurdî hin bi hin vedibin û tevgera otomobîlên veguhestinê di navbera Qamişlo Hesekê de bêhtir bûye.